Îro li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê deriyên mizgeftan hatin vekirin û nimêja îniyê tê kirin. Nûçegihanên me Omer Sûnmez ji Enqerê û Ercan Dax ji Stenbolê em ê bistînîn. Li destpêkê em ê berê xwe bidîn Enqerê. Omer dema te baş be. Xelkê Musilman çawa qesta mizgeftan kiriye û bizanên jî rêkarên saxlemiyê yên çawa têne cîbicîkirin. Deriyên mizgefta dê vekirî bimînin yan jî hikûmet dê berê xwe bide encaman. Belê dem baş Peyman piştê 74 rojan piştê du meh û nîvan cara ewil îro camî û mizgeft bo ayîn û îbadetê hatin vekirina em jî li mizgefta herî mezin ya Enqereya paytexta Tirkiyê nin ev der mizgefta Kocatepeyê wek mizgefta protokolê tête zanîn na hevkarê min Yaqûb Ulker bila nîşanê we bidin niha Beriya bîstekê em dikarin bêjin ku nimêja îniyê bi cimaetî dest pê kir. Piştî 74 rojan ev dibe nimêja ewil ya li mizgeftan, ev dibe îniya ewil ya li mizgeftan. Niha di şertên asayî de divê cemaet, divê welatî li hewşa mizgeftê nimêja îniyê bikirina. Lê belê ji ber ku îro Rewşê hewaya Enqereyê bi baran bû, baran hê jî dibare hêdî hêdî jî dilop dike. Ji ber vê qasê beşekî mezin welatî li nav mizgeftan bi awayeke mesafeyî niha nimêja xwe ya îniyê dikin lê belê beşekî jî ê ku hindir îdî tijî bûbû ji loma jî beşekî welatî jî niha wekî ku hin dibînin niha li hewşa mizgeftê niha nimêja xwe dikin. Wekî niha me dît ji têketina mizgeftê de gelekî em dikarin bêjin ku qelebalixiyeke zêde çêbûbû. Peywirdar û wezîfedar û hêzên ewlekariya Tirkiyê bi awayeke rêzê welatiyan derbasî hindir dikirin. Pêşî maske û her wiha sicade bo welatiyan hatin belavkirin. Beşekî zêde welatî jî bi sicadeyên xwe yên ku li malê anîbûn hatin mizgeftê. Piştre bi germpîv hatin pîvan. Kesên ku germayiya wan zêde bû bo mizgeftan nehatin anîn, lê belê dûra jî deriya dezenfekterê hatibû çêkirin. Welatî jî ji vê deriyê dezenfekteyê derbas bûn û piştre jî hatin li hewşa mizgeftê û li nav mizgeftê jî niha îbadet û taata xwe dikin, niha nimêja îniyê. Belê niha li Enqere paytexta Tirkiye berdewam dikin. Niha hevkarê min Biborin Yaqûb Ilker nîşanê we dide ev deriyê ku hûn dibînin niha deriyê dezenfekteyê yanî welatî piştê ku maske û sicadeyên xwe girtin û piştên ku bi germpîvê hatin pîvan germahiya wan germahiya laşê wan jî hat pîvan piştre jî vê deriyê têne dezenfektekirin divê 10-15 saniye bisekinin û dû re jî derbasî nav mizgeftê bibin ji ber ku baweyeke rêzî bi dorî welatî bo mizgeftê Destûr bo wan hate dayîn. Ji loma jî wekî ku hûn nadibînin beşekî welatî jî ji nimêja îniyê jî derengî man. Niha belê niha di di rekaeta duyem de niha nimêja îniyê li Enqereya paytexta Tirkiyê berdewam dike. Ji dovayî em dikarin bêjin ku gelek mizgeft û Camî ji bo nimêja înî hate dezenfektekirin. Belê paqijî hatin kirin ji aliyê tîmên tenduristiya hem Wezareta Tenduristiyê ve hem ji aliyê Serokatiya Karûbarên Olî Diyanetê ve jî û her wiha ji aliyê hin şaredariyan ve jî mizgeft û camî ji bo ayîn û îbadetê jî hatin paqijkirin, hatin dezenfektekirin. Li aliyê din îro di rewşên asayî de Beriya nimêja îniyê xutbe dihatin dayîn. Lê belê ji bo ku nimêja îniyê di van şert û mercan de bi awayeke kurtayî bête kirin, ji ber vê qasê jî xutbe îro tune bû. Bas biborin we'z tune bû, lê belê wê xutbe bête dayîn û niha wekî ku hûn dibînin niha nimêja îniyê li Enqereya paytexta Tirkiyê belê niha bi dawî bû. Nimêja îniyê niha bi dawî bû. Hevkarê min Yaqûb Ülker jî kêlî bi kêlî bi awayeke zindî van dîmenan jî tîne ser şaşeyên Kurdistan 24ê. Niha em hê jî dibînin, hê jî em dibînin ku beşekî zêde welatî hê jî berê xwe di mizgeftan lê belê ew êdî ji nimêja îniyê man negihîştine lewra ji ber ku li derva qelebalixiyeke zor zor mezin hebû, doreke mezin çêbûbû lewra bi awayeke mesafe welatî bo mizgeftê dihatin anîn. Belê niha nimêja înê êdî bi dawî bû. Welatî divê bi awayeke bi mesafe, bi kontrolî ji nav mizgeftê derkevin. Belê Omer. Belê spas Omer ji Enqerê bi me re bûy. Em ê berê xwe bidin Stenbolê. Nûçegan Mercan Dax li wê derê ez ê bistînim Mercan.